Nirxê berhemên çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê bûye cihê nerazîbûna cotkaran ku ji destpêka rakandina nirxê genim û ceh ew daxwaza zêdekirina nirxan dikin. Desteya Çandiniyê di Rêveberiya Xweser de nirxê yek kîlo genim bi 225 lêreyên Sûrî nîşan daye û 150 lêreyên Sûrî ji bo yek kîlo ceh e. Hin cotkarên Qamişlo dibêjin ku mesrefa çandiniyê zêde bûye û nirxê ku hatiye nîşandan beramberî mesrefê pir kêm e. Her wiha didin zanîn ku wan berhemên sala borî nefirotin bi hêviya ku îsal bi nirxekî baştir were firotin lê îsal jî heman pirsgirêk dubare dibe. Ne bî lê hebû û ne tiştek lê heye. Ê belaş jî belaş ez nadim. Temam şêst heftê çewa cê min ê dibê ka kîlo bi heftê wereqî xwe cê rebta. Ez ê çilo bi heftê wereqî bidim. Te hiştî îsal? Wa min hiştî ana dibêjî wa do qirar derket lawkê min dibê wehtî 150. Ê ka mer bê firotin vekî em xwe pê bieyşînin hema. Ya bo ziraet welleh genim erzan e. Bi nisbet ji mewada û semadê û mubîdata re û ji reşa derman re û reşa yanî gelek dikelife ha. Ma 225 wereqe safî ew çi dimîne? Ê û mesarîfê wî? Mesarîfê kamyonê û ê gehermîra û xebîr û nizanim çi. Welleh gelkî dikelife. Tevî ku nirxê genim 75 lêreyên Sûrî ji sala borî zêdetir e, lê beramberî vê yekê buhaya lêreya Sûrî di asteke pir lawaz de ye û ev yek bandoreke mezin li sûdeya cotkaran ji firotina berheman dike. Hevserokê Desteya Çandiniyê dide zanîn ku hîn jî danûstandin ji bo zêdekirina nirxê genim berdewam in lê ta niha tu guhertin çênebûye. Ev timam piştî giftûgo ji mîkanîzma kirîna ceh û se'ra ceh bi rastî di wir de sekê hat diyarkirin ceh bibe 150 û em derî vekin hur bikin rastî ji derkeve dervî herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê me ev huriyet dayê. Di wê civînê de jî Yekîtiyê Cotkara dîsakê ji me xwestin wek lêvegerekê em karibin ji Nerxê genim re çêkin em lê vegerin. Ê bi rastî me ew jî nerînê wan bi wek dibê me bi eyn îtîbar girtin. Me ew nerînana me got em ê wê nerînê we em ê bigirin û em ê civîn civînekê çêkin ji bo van nerîna em ê munaqeşe bikin çi îmkanî hebe em karibin zêde bikin em ê zêde bikin. Îsal nêzî 47,000 hêktar genim û zêdeyî 50,000 hêktar ceh li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê hatiye çandinî. Li gorî Desteya Çandiniyê pêşbîn e ew 900,000 ton genim ji cotkaran werbigirin. Ji bilî kêmbûna nirxê berheman, cotkarên deverê gazinan ji şewata zeviyan dikin ku li ser dirêjahiya heftiya borî zeviyên bajarê Hesekê, Kobanî û Eyn Îsa rastî şewatê hatine. Lava Esad, Kurdistan 24, Qamişlo.